Belê temaşevan hêja niha jî mê biçin Dêrikê bi riya telîfonê Berêz Hesen Mûrad endamê xwecehiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamoste Hesen dema te baş bi. Dema te baş serçava gelekî bi xêr xwişka Ezîze Delal. Mamoste Hesen wek ku di raporta me dihat PYD destê xwe danî ser wan dermanên ku ji bo Qamişlo ji Herêma Kurdistanê hatibûn şandin. Ji ber çi PYD destê xwe danî ser wan dermanan? Ewa Belê. Encûmena Niştîmanî Kurdî xwecihîya devera Dêrikê û ya Girkê Legê duwî saet 4 serbanka Serokatiya Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî piştî wê teqîm Belê. Rastî teqîmekî gelekî diltezîn bî bo ve dermanê em derbasî alê Sêmalka bîn. Belê. Weke weke nûnerê ENKSê Meclis Wetenî Kurdî xwecehiya her du bajara ya Girkê Legê û ya Dêrikê 4 Belê. ton derman elesa derman derbas bîne 3 ton ya saxlemiya Duhokê bi Doktor Hişyar pê re hatibî û tonek rêveber Zaxo ew jî doktor pê re hatibî. Cihê daxê emane sekînê rawestayî li wê li Sêmalka di alê viyalî alê Kurdistana heta saet 4 heta saet 8 mane li bendê ku wê saxlemiya Qamişlo bê ji bo hûn her îslam bikin û derbasî Qamişlo bikin û li ser mistişfayatê Qamişlo da dabeş bikin. Cihê daxê em man û ew nehat, do de gotin saxlemiya Dêrkê wê bê. Saxlemiya Dêrkê hat me îslam kir û me derbasî Dêrkê kirin. Cihê daxê ya yanî ew mane li Dêrkê îro heta saet nehê sibê li Dêrkê mabî. Pirsa te ku çima heta niha jî desteser kirine, çima newezihandine ew li cem wan dimîne pirs ji wan tê kirin. Qusirê evoke û li ser bangwaziya Serokatiya Herêma Kurdistanê. Belê. Belê mamoste Hesen, baş e PYD ew derman li Dêrikê desteser kiriye. Baş e daxwaza PYD çi ye? Deng dengê dengê te gel ne gelek qusirê evoke dubare ke. Mamoste Hesen, ez ê pirsa xwe dubare bikim. Wekû te got, niha ew derman li Dêrikê ye, PYD destê xwe daniye ser. Baş e, daxwaza PYDê çi ye? PYD cem xwe dibêje em ne mihtacî derman in, em ne mihtacî îsafat in, em ne mihtacî hemî tiştê me ji cem me cahiz e. Axê teban em em hemî ser ragihandine û em dengê ehlê xwe dikin û dengê kes û nasê xwe dikin. Teqîna ku li Qamişlo çêbî pêwîstî bi hemî tiştî heye wek. Belê. Rewşa aboriya ku em tê de, weke rewşa saxlemiya em tê de, weke rewşa emniya em tê de, em pêwîstiyê her tiştekî ne, derman, derzî, mustişfeyat, tîp, ew li cem wa ino em hemî tiştê xwe de cihaz in. Belê. Cihê daxê em li vê dirê dibêjin bila biborin, û dîsa em li hev venegerin. Her du beşê Tevgera Kurdî li Kurdistana Sûrî li ser îtîfaqî. Belê. Ew hat me de çêbî ez dibêjim belkî gelekî rewşa me yê xirabtir û xirabtir bibe. Belê Mamoste Hesen li gorî agahiyên li ber destê me ta niha tu birîndar ji Qamişlo di riya dergehê Sêmalka re ye nehatiye veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê. Sedem çi ye? Sedem ez dibêjim belkî bêhtir ew li Rojavayê Kurdistanê duh em li wê dibîn min niha jî got saet 4 heta saet 8 û nîv neyê şevê em li wê di alê vê alê Kurdistana Sûriyê Sêmalka dibîn plansê wa cahiz in tîpê saxlemî. Belê. Belê mamoste Hesen. Amade be. Feto nûvyalî nahêlin ew li cem wan vegerê, ew li cem wan dimînê, ne li cem me. Çima nahêlin derbas bibin, ev e tişkî dî ye. Mamoste Hesen yanî PYD rê nade van birîndaran ku derbas bibin? Me dengê te gelekî nebihîst. Ew li cem xwe weke saxlemiya Qamişlo, weke saxlemiya PYD nûve em di amadebaşîkî de ne û em haziriyê em hazir in û em ne mihtacî çi deran e heta ku îsabat daxê ez dibêjim û dîsa ez dubare dikim em mihtacî her derî ne. Ê nehiştine werin heta niha jî ez dibêjim belkî çi birîndar yê wê teqemenî başî Kurdistanê nebînin. Belê, gelekî spas Berêz Hesen Murad, endamê Xwecehiya Dêrikê ya Enekesê li ser agahiyên te. Baş e.